C. Şaxê wê Civaka Konfederalîst a Demokratîk. Sêyemîn şaxê xwezaya civakî di asta rêveberiyê de mirov dikare bi şêweyê sîstema konfederalîst a demokratîk diyar bike. Tevî hemû fikaran mirov dikare ji sê şax û hêmanan hîn bibe. Ya girîng di zik hev de bûna şax û hêmanan e. Bi awayekî kêfî belkî dibe ku li şûna yekê tiştekî din were bicîhkirin, lê tişta derkeve holê wê sîstema modernîteya demokratîk nebe tiştekî din be. Sêberiya modernîteya kapîtalîst jî di zik hev de ye. Şax û hêmanên wê pêdiviya wan bi hev heye ango ji yekê re ya din divê. Forma dewletê ya bingehîn a modernîteya fermî dewleta netewe ye, di modernîteya demokratîk de hemkûf û berdêla wê sîstema konfederalîst a demokratîk e. Mirov dikare vê weke şêweyê rêveberiya siyasî ya nedewlet tarîf bike. Ya xweseriyê de sîstemê jî ev xisleta wê ye. Rêveberiyên demokratîk divê mirov 100% bi rêveberiyên îdarî yên dewletê re tevlî hev neke. Dewlet îdare dikin, demokrasî rêve dibin. Dewlet xwe dispêre desthilatdariyê, demokrasî xwe dispêrin rizaya kolektîf. Dewlet wezîfedar û tayîn dikin, di demokrasiyan de hilbijartin esas e. Di dewleta de îcbariyet, di demokrasiyan de bi dilê xwe esas e. Cudatiyên bi heman rengî mirov dikare zêde bike. Konfederalîzma demokratîk weke ku yeqîn tê kirin şêweyekî rêveberiyê yê xweserî roja me ya îro yê ji rêzê nîne. Sîstemeke ku di dîrokê de bi tevahiya giraniya xwe cihê xwe çêkiriye. Di vê çarçovê de dîrok ne dewletdar navendî, belê konfederal e. Formê dewletê ji ber ku fermî bûye hatiye naskirin. Lê jiyana civakî zêdetir nêzî konfederalîzmê ye. Dewlet dema timî ber bi santralîzmê ve dibeze, berjewendiyên yekdestdariyên desthilatdariyê yên xwe dispêre wan esas digire. Naxwe nikare van berjewendiyan biparêze, lê santralîzmeke hişk dikare van berjewendiyan misoger bike. Di konfederalîzmê de tersê vê ye. Ji ber ku ya esas digire ne yekdestdarî ye, belê civak e. Bi qasî ku dikare divê xwe ji santralîzmê dûr bigire, jê bireve. Ji ber ku civak homojen nînin û ji gelek kom, sazî û cudahiyan pêk tên, divê wan hemûyan di nava ahengeke hevpar de bike yekpare û wan biparêze. Ji lewra ji bo piraniyan rêveberiyeke zêde navendî rê li serhildanan vedike. Di dîrokê de bê hejmar mînakên vê hene. Konfederalîzma demokratîk ji ber ku her kom, sazî û cudatî karê xwe tê de nîşan bide hê bêtir pêk tê. Weke sîstem gelekî nayê naskirin. Ev ji ber îdeolojî û avahiya hegemonîk a şaristaniya fermî ye. Tarîfa wê ya fermî nebe jî dîrok bi awayekî bingehîn konfederalîst e. Bi tevahî rêveberiyên eşîr, qebîle û qewman timî bi wesfê têkiliyên sist destûrê din konfederalîzmê. Naxwe zirar li xweseriya wan a hundir dibe. Ev jî hebûna wan ji hev belav dike. Heta împaratorî jî di avahiya xwe ya hundir de xwe dispêrin bê hejmar rêveberiyên cuda. Her cure rêveberiyên qebîle, eşîr û qewman, dînî, otorîteyî, qiraltî heta komar û demokrasî jî di binya împaratoriyê de dikarin bibin yek. Di vê çarçoveyê de gelekî girîng e ku mirov fêm bike, împaratoriyên gelekî navendî têne zanîn jî bi awayekî konfederalîst in. Meyla navendî ya civakê ne, modeleke îdarî ye ku pêdiviya yekdestdariyê pê heye. Pêvajoya modernîteya kapîtalîst pêvajoya dewletê ya herî zêde navendî dibe ye. Di leha tekela herî bi hêz de ya jê re otorîte tê gotin, navendên hêzê yên eskerî û siyasî yên di civakê de têne desteserkirin, civak bi awayekî herî zêde ji aliyê eskerî û siyasî ve bêhêz û bêrêveberî tê hiştin û ev rewş jî dihêle ku rêveberiyên monarşiyên modern û di pey re dewleta netewe ya hatiye pêşdebirin bûne ew rêveberî ku civak di wan de herî zêde ji aliyê eskerî û siyasî ve bêhêz û bêsîleh hatiye kirin. Nîzama jê re nîzama hiqûq û huzûra civakî tê gotin, ji damezrandina serwertiya çîna burjuwayê bêtir tiştekî din nîne. Lewma mêtinkarî zêde bû û şêweyên wê yên nû dewleta netewe îcbarî kirine. Dewleta netewe ya em dikarin wê weke xwe rêxistinkirina desthilatdariyê ya dewleteke herî mezin a navendî bi nav bikin, şêweyê bingehîn ê rêveberiya modernîteyê ye. Kirinên ji wan re demokrasiya burjuwayê tê gotin mîna kirasekî lê tê kirin û ev bi awayekî bingehîn ji bo rewakirina yekdestdariya desthilatdariyê ya di nava civakê de ye. Dewleta netewe li ser bingehê înkara demokrasiyê û heta ya komarê bi gewde dibe. Demokrasî û komar ji aliyê naveroka xwe ve şêweyên rêveberiyê ne ku ji dewleta netewe cuda ne. Modernîteya demokratîk çi weke bingehê dîrokî çi jî ji aliyê xwezaya civakî ya tevlîhev a rojane ve weke modeleke bingehî a siyasî konfederalîzma demokratîk diyar dike û ev hilbijartineke kêfî nîne. Ev banê siyasî yê civaka exlaqî û polîtîk îfade dike. Mirov heta bi temamî serwext nebe ku xwezeya civakî homojen û monolîtîk nîne, serwextbûna li konfederalîzma demokratîk jî zehmet e. Dîroka 400 salên dawî ya modernîteya fermî li ser navê homojenkirina civaka piretnîsîte, pirçandî, pêkhatinên siyasî yên cuda û xweparastinê bi awayekî çalakiya qirkirin û kokqelandinê ye. Konfederalîzma demokratîk jî li dijî vê dîrokê, dîroka di xweparastin, piretnîsîte, pirçandî û pêkhatinên siyasî yên cuda de israr e. Postmodernîzm bi şêweyên nûdewamkirina dîroka bi şer a modernîteyê ye. Dewleta netewe ya di 200 salên dawî de weke hebûneke herî xwedayî hat pîrozkirin, di serdema fînansê de derz lê ketiye, ji ber ku di binya xwe de rastiyên civakî yên bi darê zorê helandin û tepisandine bi awayekî jê tolê hilînin ketine rojevê û ev pêvajoyên bi hev re têkildar in. Têgihiştina karê ya serdema fînansê veguherîna dewleta netewe ferz dike. Di sîstematîkbûna pêxîrtengiyê de ev veguherîn bi roleke girîng radibe. Neolîberalîzm dixwaze dewleta netewe ji nû ve ava bike, lê dike nake bi ser nakeve. Di vî warî de mirov dikare ji ezmûn û tecrûbeyên Rojhilata Navîn gelekî hîn bibe. Sîstema demokratîk weke modernîteya dijber divê her biçe xwe berbiçav bike û di van şert û mercan de hebûna xwe bihêz bike. Wexta van bike bi awayekî serketî divê pirsgirêkên şêweyê jî çareser bike. Me bi vê armancê hewl da diyar bikin ku konfederalîzm ji dîrokê re xerîb nîne û ji xwezaya civaka roja me ya îro re ya tevlîhev dibe bersiva herî baş e. Me tim û tim anî ziman ku rêya xwe îfadekirina herî baş a civaka exlaqî û polîtîk siyaseta demokratîk e. Siyaseta demokratîk şêwazê avakirina konfederalîzma demokratîk e. Demokratîkbûna xwe jî ji wî şêwazî digire. Modernîteya dijber a her ku diçe navendî dibe û bi amûrên desthilatdarî û dewletê yên heta çaviyên hundir ê civakê belav bûne hewl dide hebûna xwe dewam bike ya rastî qada polîtîk jî tune dike. Li miqabilê vê siyaseta demokratîk derfet û îmkanê dide her beş û derdorê ku bibin hêza siyasî û nasname xwe îfade bikin û bi vî awayî bi xwe re civaka polîtîk jî pêk tîne. Polîtîka ji nû ve dikeve jiyana civakî. Heta polîtîka nekeve dewrê krîza dewletê nayê çareserkirin. Krîz bi xwe ji ber înkara civaka polîtîk pêk tê. Ji bo krîzên dewletan ên roja me ya îro kûrbûyî li dawiyê bêne hiştin, rêya bi tenê û yekane siyaseta demokratîk e. Naxwe gerên li dewletên navendî yên zêdetir hişk wê nikaribin xwe ji şikestinên xirabtir xilas bikin. Ev hêman careke din nîşan didin ku konfederalîzma demokratîk weke alternatîfeke bihêz dikeve rojevê. Di ezmûna Rûsya Sovyetê de pêşiya di rojevê de û li pişt hate girtin konfederalîzm bû. Ev konfederalîzm li ser navê dewleta navendî ji holê hat rakirin û ev jî yek ji sedemên bingehîn ên ji hevdeketina sosyalîzma pêk hatiye. Bi serneketin û di demeke kin de dejenerebûna tevgerên rizgariya netewî ji nêz ve bi pêkneanîna wan a siyaseta demokratîk û konfederalîzma wê re girêdaye. Tevgerên şorişger ên 200 salên dawî dewleta netewe şorişgertir hesibandin û konfederalîzm jî weke şêwekî siyasî yê paşvemayî dîtin û li gorî vê jî bûn xwedî helwest, ev bû bingehê serneketina wan. Kes û tevgerên xwe bi sîleha modernîteya kapîtalîst dewleta netewe ve girêdan, yeqîn dikirin ku wê di demeke kin de bi vê sîlehê veguherînên civakî yên mezin pêk bînin, lê dereng serwext bûn ku bi vê sîlehê derb li xwe dane. Konfederalîzma demokratîk xwediyê wê potansiyelê ye ji neyêniyên çavkaniya xwe sîstematîka dewleta netewe ye bibihure û di polîtîkkirina civakê de amûra herî di cih de ye. Basît e û mirov dikare bi cih bîne. Her kom, etnîsîte, çand, cemaeta dînî, tevgera entelektuel, yekeya ekonomîk û her wekî din dikarin xwe weke yekeya polîtîk bi awayekî xweser ava û îfade bikin. Di vê çarçoveyê de divê mirov têgînên federe yan jî xweserî û xwebûnê bigire dest û binirxîne. Her xwebûn dikare û şensê xwe heye ji xwecihî heta bi globalbûnê konfederasyonan pêk bîne. Hêmana herî bingehîn a xwecihê mafê biryar û guftugoya azad e. Her yekeya xwebûnê yan jî ya federe bê hemta ye ji ber ku ew şensê wan heye ku weke demokrasiya rasterast bêne bicîhanîn. Ji xwe vê weke demokrasiya beşdarî û tevlîbûnê jî dikin têgîn û binav dikin. Hêza xwe hemûyî ji rasterast bicîhanîna demokrasiyê digire. Yek ji sedema hebûna rola wê ya bingehîn jî ev e. Dewleta netewe çiqasî înkara demokrasiyê be, konfederalîzma demokratîk jî berevajiyê wê ew qasî şêweyê wê yê pêkhêner û fonksiyonelker e. Yekeyên federe yên weke şaneyên sereke yên tevlîbûna rasterast ên demokrasiyê ne, wexta şert û merc hewce bikin xwedî wê nermbûnê ne. ku veguherin yekîneyên konfedere û ji vî alî ve bêhemta û îdeal in. Bi şertê ku xwe bispêrin tevlîbûna rasterast a demokratîk her cure yekîtiya siyasî yekeyeke demokratîk e. Li deverên herî xwecihî demokrasiya rasterast a bê pêkanîn û di yekeyan de were meşandin û heta bi pêkhatinên global ve were pêşdebirin, mirov ji wê fonksiyoneliya polîtîk re dikare bêje siyaseta demokratîk. Sîstema rastî ya demokratîk formûlastina pêkhatina van pêvajoyan hemûyan e. Eger mirov bi baldarî çavdêriya xwezaya civakî bike, mirovê bi hêsanî wesfê dewleta netewe yê ji qefesa hesinî û wesfê konfederalîzma demokratîk a azad dike bibîne. Dewleta netewe çiqasî civaka ditepisîne, dike tek tîp û ji demokrasiyê dûr dixe, modela konfederalîzma demokratîk jî ewqasî azad dike, pir û demokratîk dike. Xisûseke din a divê mirov bala xwe bidiyê ew e, yekeyên federe û xwebûnê di çarçoveke gelekî dewlemend de hatine fikirîn. Gelekî girîng e ku mirov fêm bike wê li gundekî yan jî kolana bajarekî hewcedarî bi yekîtiyên konfedere hebe. Her gund an jî kolan bi hêsanî dikarîn yekîtiyeke konfedere pêk bînin. Eger em mînakê bidin, li aliyekî yekeya ekolojîk a gund ango federeya wê, li aliyê din jî ji yekeya jina azad heta bi ya xweparastinê, ciwan, perwerde, folklor, tenduristî, zibare û ekonomiyê gelek yeke divê li nava gund rasterast tevlî demokrasiya gund bibin û bi yek bin. Ji vê yekeya yekeyan re jî bi hêsanî mirov dikare yekeya konfedere yan jî yekîtî bibêje. Dema ku em heman sîstemê ji xwecî heta bi herêmî, neteweyî û asta global bibin, wê wextê bi hêsanî wê were fêhmkirin ka konfederalîzma demokratîk sîstemeke çiqasî berfireh e. Bi sîstematîka konfederalîzmê mirov baştir dikare fêhm bike ku sê hêmanên bingehîn ên modernîteya demokratîk hevdu temam dikin. Ji ber ku her hêman û şax xwedî wê potansiyelê ye ku dikare xwe di nava sîstemê de guftûgo bike, binirxîne, bigihîje biryarê, ji nû ve ava bike û bixe çalakiyê, rastiya civakê ya dîrokî ya xwezaya civakî û yekparebûna wê jî bi awayekî herî baş tê pêkanîn. Di sîstema konfederal a demokratîk de mirov xweparastina civakî jî bi awayekî herî baş dikare bi cîh bîne. Xweparastin weke saziyeke siyaseta demokratîk di çarçoveya sîstema konfederal de ye. Mirov dikare xweparastinê werê tarîf bike, hûr û kûr û zêde meşandina siyaseta demokratîk îfade dike. Dewleta netewe bi awayekî bingehîn sîstemeke eskerî ye. Bi tevahî dewletên netewe berhemên şerên li hundir û derve bi awayên cûrbecûr, demdirêj, bêrehm û bi şêweyên cuda hatine meşandinin. Mirov li yek dewleta netewe ya bi tenê ya ne berhemê şeran nikare bifikire. Ne bi tenê di qonaxa damezrandinê de, heta ji wê gelekî zêdetir di demên bi sazîbûn û ji hevdeketinê de dewleta netewe ji hundir û derve xwe bi zirxekî milîtarîst li tevahiya civakê bad de. Civak bi tevahî dibe eskerî. Desthilatdarî û saziyên dewletê yên ji wan re îdareya sivîl tê gotin ya rastî weke perdeyekê ser vî zirxê eskerî digirin. Amûrên ji wan re demokrasiya bûrjwayê tê gotin jî hê zêde diçin bi cîleya demokrasiyê vê avahî û zîhniyeta mîlîtarîst dinixumînin û propaganda dikin ku sîstemeke civakî ya demokrat-lîberal li ser kar e. Mirov heta vê nakokiya fena ya rêveberiya modernîteyê ji hev dernexe, mirov nikare behsa çi siyasîbûneke rast û meşandina siyaseta demokratîk bike. Diyardeya jê re esker milet tê gotin ev e. Ev diyardeyek e ku ji bo tevahiya dewletên netewe yên 400 salan û vir ve avabûne bi vî rengî ye. Di binê tevahiya pirsgirêkên civakî, pêxîrtengî û rizînan de ev rastî heye. Li ser navê çareseriyê ya tê fêrskirin û misêwa tê dubarekirin anîna desthilatdariyên faşîst e, ev jî pêdiviyeke xwezeya dewleta netewe ye, ev rewşa wê ya herî xweser e ku şêweyê wê îfade dike. Konfederalîzma demokratîk vê milîtarîstiya çavkaniya xwe dewleta netewe ye bi tenê dikare bi amûrê xweparastinê rawestîne. Civakên ji xweparastinê mehrûm in, nasnameyên xwe, xisletên xwe yên polîtîk û demokratîkbûna xwe ji dest didin. Ji lewra hêman û şaxê xweparastinê ji bo civakan diyardeyeke besît a parastina eskerî nîne. Bi parastina nasnameyê re, bi pêkanîna polîtîkbûna wê û bi cîhanîna demokratîkbûna wê re di zik hev de ne. Eger civak karibe xwe biparêze, mirov dikare behsa parastina wê ya nasnameyê, pêkanîna polîtîkbûna wê û meşandina wê ya siyaseta demokratîk bike. Li bin rohiniya van rastiyan, konfederalîzma demokratîk di heman demê de divê weke sîstemeke xweparastinê şax berde. Di serdema hegemonîk a yekdestdariyên global de û di van şert û mercan de ku bi şêweyê dewleta netewe tevahiya civakê milîtarîst kiriye, modernîteya demokratîk jî divê di heman çarçoveyê de di şert û mercên hemû zeman û mekanan de li ser bingehê xweparastin û siyaseta demokratîk bi sîstematîka xwe ya ji tevnên konfederal pêkhatî dikare bersivê bide hegemonyayê. Çiqasî şebeke, tor û tevnên hegemonîk hebin, modernîteya demokratîk jî divê ewqasî tevnên xwe yên konfederal, xweparastin û siyaseta demokratîk pêş de bibe. Di vê mijarê de xisûseke dawî ya divê em li ser rawestin ew e, di navbera herduyan de nakokî û têkilî wê çawa bên meşandin û dewamkirin. Nêzîkatiyên desthilatdarîparêz ên li ser ekolên rizgariya neteweyî û sosyalîzma pêkhatî serdest bûn, şaşiyên herî trajîk ên dîrokê kirin û ji ber van têgihîştinên wan şansekî dewamkirinê dan kapîtalîzmê ku wê hîç heq nekiribû. Ev ekolên bi awayekî mirov dikare wan weke hilweşandina desthilatdarî û dewletê û li şûna wan avakirina yên nû binirxîne, ji xeniqandina civakê di nava milîtarîzasyonê de, ji destana civakê ya wesfê xwe yê polîtîk û ji têkçûna civakê di têkoşîna demokratîk de weke hêzên herî berpirsyar bibîne. Nêzîkatiyên bi vî şêwazî yên 200 salên dawî ji dewletdariya netewe ya hegemonya kapîtalîst re li ser lengeriya zêrîn serketin pêşkêş kirine. Anarşîst û bi derengî be jî hin tevgerên femînîst ên modern, tevgerên ekolojîk, civakên sivîl ên din û têgihîştinên çepgir di vê mijarê de xwedî pozîsyoneke erênî ne. Her du sîstemên modernîteyê weke me bi awayê berê prensîb û şertê wan pêşkêş kirin di nava demeke dirêj a bi şer û aştiyê de bivê nevê wê bi hev re bijîn. Ev rastiyeke jiyanê ye. Ne rast e ev pêvajoya bi dema dirêj ne bi nêzîkatiyên aştiyane yên teslîmkar, bê prensîp û ne jî di her şert û mercî de bi têgihiştin û pratîkên bi şer û pevçûn were dewamkirin. Sîstematîka dewleta netewe û sîstematîka konfederalîzma demokratîk bi qasî aştiyên bi şert û prensîp dijîne, di rewşên binpêkirina van şert û prensîban de jî felsefeya siyasetê û nêzîkatiyên stratejîk û taktîk şerên xweparastinê li ber çavan digirin û ev bi meşa azadî, wekhevî û demokratîk a civaka dîrokî re bêhtir li hev dikin. Ez yeqîn dikim ku di vî beşê dirêj ê xebata me de min dema dawî ya dîroka şaristaniyê ya ez hewl dim weke karektera dualî ya modernîzmê bînim ziman têra xwe rave kiriye. Çawa ku di pêşketina diyalektîka dîroka şaristaniyê de modernîzm bi xwe û dîrokçeya wê ya kiniktir jî bi gelek bûyerên diyalektîk bar kiriye. Wexta diyalektîk tê gotin, xisûsa divê bê fêmkirin pêşketina têkilî û nakokiyeke duserî ye ku du avabûn û zîhniyetên cuda di nava xwe de hildigire. Dîroka 400 salên dawî piştrast dike ku kapîtalîzmê mohra xwe li modernîzmê xistiye. Lê ji ber ku kapîtalîzmê mohra xwe li modernîzmê xistiye, ev nayê wê maneyê ku modernîte bi temamî kapîtalîst e. Ji xwe kapîtalîzm jî ji şêweyekî civakê zêdetir sîstema daneheva sermaye û karê ye. Ji bo diyardeyeke berfireh a mîna modernîteyê bi wesif bike sîstemeke di cih de nîne. Her çiqasî min gelek caran têgîna modernîteya kapîtalîst bi kar anî jî min dîsa timî destnîşan kir ku divê mirov vê weke lêdana mora xwe fêm bike. Tevî vê yekê min timî hewl da analîz bikim ku para rastiyê hê zêdetir e mirov rûyê duyemîn ê modernîteyê weke modernîteya demokratîk binirxîne. Di jihevkirina civakê weke kapîtalîst û sosyalîst de ji bo ez nekevim şaşiya dîrokî û bê çareserî nemînim, min bi taybetî jî hewl da ez xwe ji helwestên gelekî serreserre yên weke modernîteya kapîtalîst û modernîteya sosyalîst dûr bigirim. Min rêbaza diyardeya du modernîteyên cuda bi muqayesekirinê bigirim dest û ji aliyê dîrokî ve wan bidim ber hev timî bi kar anî. Ji ber ku rastî bi xwe duserî û çeqelîkî bû. Çawa ku dîroka şaristaniyê de jî tê dîtin, di qonaxa wê ya kin ango çaxên modern de jî tevahiya şer û têkiliyan li vê dualîteyê şahidiyê dikin. Ya ez hewl dim bikim di asta ceribandinê de be jî bi van şahidiyan dixwazim tarîf û analîzên kin pêş de bibim. Ez guman nakim ku wê herî kêm weke pêşnûmeyeke fikrê were fêhmkirin. Şik tê de nîne ku rexne û pêşniyarên bêne kirin wê analîzan xurttir bikin. Mirov nikare înkar bike ku kapîtalîzmê weke sîstema daneheva sermaye û karê mohra xwe li modernîzmê xistiye û hê jî weke hêza hegemona global serdestiya xwe ya fînansa kapîtal dewam dike. Tevî vê yekê dîsa mirov nikare înkar bike ku weke sîstem ji dema hatiye avakirin di tevahiya şertên zeman û mekan de hêzên gelekî bi hev re nakok di nava xwe de digire. Bi armanca têgîn hêsan bibe, ev hêz weke hêzên modernîteya demokratîk têne tarîfkirin. Û ne bi tenê weke tevgerên rizgariya neteweyî û sosyalîzma pêkhatî, belê tê zanîn di serî de anarşîzm di van demên dawiyê de li gavavêtinên mîna ekolojîk, femînîst û sîstemên dîndar ên radîkal jî şahidî tê kirin. Sînga sîstemê ji zû ve hatiye qelaştin, yên ji hundir û derveyî wê hatine di tevahiya zeman û mekanên vê sîstemê de hebûna xwe, xwestekê xwe yên wekhevî û azadiyê timî anîne ziman û xistine nava çalakiyê. Dîsa ji lêgerîna xwe ya sîstemê ti carî paşve nemane. Çawa ku di tevahiya dîroka şaristaniyan de hatiye ceribandin, di demên modern de jî hewldanên sîsteman ên yekdestdarîbûn û hevtinekirinê encam nedane û berdêlên wan jî giran bûne. Bê guman korbûnên di vî warî de bîlançoyên van şerên sîsteman gelekî giran kiriye. Sîstem wê giraniyê li ser hev çêkin û bixwazin bi vî awayî jiyana xwe dewam bikin. Ji asta global heta bi asta xwecihî timî hegemonya wê bêne ferzkirin, berxwedanên dijber jî wê ji ceribandinan dersan bigirin û bi awayekî herî bihêz dewam bikin. Heta çareserî nebe em ê şer û aştiyê her bi hev re bibînin. Analîz û çareserî hê bêtir serketî bin, rastî, qencî û bedewiyê çiqasî nîşan bidin, bêguman rewşeke em karibin jê re bibêjin bêşerî û bêaştî wê pêk bê û em ê karibin dinyayeke bi nirx û bi arezû bêtir xeyal bikin pêk bînin. Bêguman hê zêdetir aştî û hê kêmtir şer rewşeke bi nirx e û hewldanên ji bo pêkanîna wê jî hêjan e û esîl in. Bi şertê ku mirov bi prensîp, bi anor û bi rûmet be. Me hegemonya kapîtal a fînans globalê bi xwe weke pêvajoya krîza herî kûr tarîf kir. Bûyer vê tarîfê piştrast dikin. Her wiha me bi awayekî berfireh anî ziman ku krîz sîstemîk û ji avabûnê ye. Nûçeyên rojane yên di derbarê krîzê de jî karekterê sîstemîk û avabûnê piştrast dikin. Di demên krîzan de sîstemên modern dikarin bizên. Hinek wexta dizên bi felç tînin. Yên bi awayekî têkûz dizên jî kêm nînin. Di utopya lîberal a kapîtalîzmê de pakêtên çareseriyê yên gelekî berfireh û pevvekirî hîç kêm nabin. Nasekinin planên rojane, hefteyî, mehane, salane, dehsalane û 50 salane dikin. Ev karê wan e wê her bikin. Di van demên krîzan de şansê hêzên modernîteya demokratîk dikare zêdetir bibe. Dîrokeke mezin a berxwedanê ya pişta xwedanê, utopyayên azadî û wekheviyê pêşiya wan rohnî dikin. Her wiha dersên mezin ên ji têkçûn û kêmasiyan derxistine hene. Dema ku mirov li hemûyan di zik hev de weke desteyeke wezîfeyên entelektuel, exlaqî û polîtîk serwext bibe û bixe nava çalakiyê, bêguman şensê wan ê serketinê zêde ye. Dîsa jî aliyên xweser ên demên krîzê yên avabûn û sîstemîk hene ku divê bi baldarî mirov li ber çav bigire. Her çiqasî li ser şopa rabihuriyê bin jî zanist û felsefeya exlaqî polîtîk a divê pêk bînin, divê nûbûnan bigire nava xwe û divê ev neyê paşguhkirin. Naxwe weke ku gelek caran di demên berê de hatiye dîtin, wê rê li serreserre nêzîkbûn û serkoriyê veke. Tew misêwa xwe neokirina lîberalîzmê tehlûkeyê mezintir dike. Divê neyê ji bîrkirin ku her kes ji pêxîrtengiya di sala 1929 de li nava dinyayê pêk hat, lê hêviya şoreşê bû, lê pêla faşîzmê ya bilind bû hê dewam dike. Civak ji her demê zêdetir ji wesfê wê yê exlaqî û polîtîk hatiye mehrûmkirin. Teknolojiya înformatîk dinyayên gelekî mezin ên farazî û derfetên berevajîkirina rastiyên dinyayê pêşkêşî destê hêzên hegemonyadar ên îdeolojîkên global dike. Avahiyên xwe yên riziyayî bi hêsanî bi sîstemeke nû ambalajkirî mîna nû çêbûye pêşkêş dike û di vê de ti xirabiyê jî nabîne. Girseya heyî ji zû ve veguherandiye girseya kerî ya faşîzmê. Li şûna hêvî şikandinê, divê mirov qîma xwe bi anîna cem hev a rastiya analîtîk û hiskirinê neyîne, 100% em heta jiyana exlaqî û polîtîk nexin her kêlî û mekanê xwe, bi hêsanî em dikarin bêne pûçkirin. Ji lewra jî ez van diyar dikim. Piştî vê di beşa dawî de mijarê ev bin.